Mêvana min amadeye Xanım Gürcan Kaçmaz Sayîd hevseroka İnisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk û Parlamentera Dem Partiya Wanê nihal gel min Gürcan Xanım te bixêr hatî. Navxêran zor spas. Newroza we pîroz be. Newroza gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be. Îsal peyama Dem Partiyê ji bo Newrozê çi ye gelo? Li gorî ku em dibînin ji filama û afîşan hinekî diyar e. Hûn dixwazin peyameke çawa bidin. Şiara me ya îsal Newroza azadî û yekîtiya demokratîk e. Xwe ve şiarê da jî yanî em dibînin ku êdî gelê Kurd azadiyê dixwaze. Êdî gelê Kurd wekeviyê dixwaze. Êdî gelê Kurd yekîtiya demokratîk dixwaze. Em jî îsal wê şiarê we qadê Newrozê ne. îro jî em ser axa pîrozin, ser axa Amedê me Newrozê pîrozken, 21 Adarê pîrozken. Rastî baran dibare, şilî dibare, lêbelê heya îro me pir berf û baran û bahoz derbas kir. Ew çi astengî ji bo gelê Kurd nederinan. îro jî ez bawer nakim ji bo pêşiya gelê Kurdê Kurdistanê taybet ji bo pêşiya gelê Amedê astengiyê derîne. De milyonan de îro werin vê qadê dengê xwe yê azadiyê, dengê xwe yê wekeviyê, dengê xwe yê yekîtiyê tê bilind bikin wê qadê. Îsal bêguman em di pêvajoyeke aştî û çareseriyê de ne wê bandora vê yekê li Newrozê jî diyar be. Hûn çi hêviya ji vê pêvajoyê dikin? Em ê piştî ceşnê gavên nû bibînin? Ya hûn jî dizanin ku piştê bangêvaziya Birêz Öcalan ya 27 Sibatê 2025 heya îro saleke zavtir serê derbas bû. Bin sîvana parlamentoyê da hûn jî dizanin ku komisyonek hatava kirin. Ew komisyon ji bo me girîng e, ji bo me mühim e, em ê bînin ziman. Ya duyemîn ew e raporek hata amade kirin dîsa bin wê sîvanê da. Ew rapor jî her çi qas serê hindek xalê wê nerazîbûnê me hebin jî ser hindek xalan em dikarin bêjin pêşiya aşîtiyê ya demokrasiyê wekeviyê wekin. Ew tiştê mühim in lêbelê em dixwazin êdî dewleta Tirkiyeyê gavê berçav bavêje. Hûn jî dizanin ku piştê 27 Sibatê 2025 rastî jî hereketa Birêz Öcalan gavê pir dîrokê havet. Hem çekberdan hem çeksotin hem xwe fessekirin. Ama aliyekî em dema berê xwe de ne dewleta Tirkiye pir gavê giran hene. Erê hindek gav tên havetin lêbelê ji bo gelê Kurd ew gav têrê nakin. Ji ber ku em ê bînin ziman. Hûn li hêviya gaveke çawa ne em ê bînin ziman. Taybetî ji bo mafê Kurdan. Yani em hertim ve bînin ziman em wek İnisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk dixwazin ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê. Mafê gelê Kurd, nasnama gelê Kurd, statüya gelê Kurd bê mîsoger kirin. Dîsa her wan dixwazin ku hevalê me hezaran niha girtîgehê danin, hezaran nexweşê me hene. Dîsa li derwe koçber birîne penaber bûne hevalê me hene. Dîsa ew ê çekê xwe berdayîne hewceyê yasayê make zagon bê zagona we bê avakirin dîsa werin. Em dixwazin ewa gav bên avêtin. Dema em negel de xebatan tumeşînin rastî jî bavêriya gel nîne. Ji ber ku hişê me yê 100 salan heye. Ji ber wê yekê gel bawer nake. Wekî hesasiyeta gelê Kurd jî bê berçav girtin. Wekî ew pirsê serê gel de jî bên zalalkirin. Gere demildez dewleta Tirkiye bingeha hindek make zagonan, bingeha hindek zagonan çevike. Hêvîne wê çê bibe bi rastî? Em ê bînin ziman yani bavêriya me heye. Heya îro eger îro em dikarin ser masa dewleta Tirkiye bin parlamentoya bin sîvana parlamentoya behsa aşidî dikin, behsa wekeviyê dikin yan jî behsa siyaseta demokratîkden yani heya îro bedelê hatina dayîn saye wan de ye. Em xwe bawerin ji bo wê jî ji ber wê çi be me bikin ya dewleta Tirkiye bêxte zorê jî ya wekî ew gavê berçav bavê jî dîsa gele yani gelê Kurd e, gelê Kurdistanê, gelê Tirkiye dostluğu hevalê Tirkiye'nin yê Kurdanım. Belê. Gava ewilî ku niha wê piştî cejnê were avêtin bidîtina we çi ye yan hûn li ser xifîne zelal bûye? Yani zelalbûnek tune lê em hêvî dikin ku piştê cejnê bin sîvana parlamentoyê de hindek xebat bên meşandin, aliyê yasayî we hindek xebat bên meşandin. Daxwazê xwe em dînin ziman. Hêviyê me jî hene. Em êdî piştê eydê katê çi be em hemû bende ne katê çi be gav bê avêtin. Di peyama rêberê pekekî Abdullah Öcalan de îro wê çi hebe? Ya Birêz Öcalan rastî jî sala notûsê yan heya îro behsa
پرسکرێکا کورد وەکی ئەوەیەکی ئاشتیانە و دموکراتیک بێ چارەسەرکردن وێتینە زمان 27 سباتێژی ئەو ئیناندە زمان ساڵوەگەرە 27 سباتێژی عینی تشینان زمان ئەس باوەرم کو ئیرۆ دەدیسا وێبینە زمان yani çavateva pırskrek be çareserkirin çünkü dibêje me gava yekemîn derbazkirin han dora gava duyemîne ew gavê duyemîn jî hewceyê ku dewleta Tirkiye jî pavêje pêşiyawê wekî ewa bimeşi yani yekîalî nayê meşandan hewceyê dewlet jî hindê gav pavêje pêşiyawê wekî em bi hev re bikarin bimeşin yani Bilêz Öcalan ez bawerim ku te dîsa ji bo aşitiyê ji bo siyaseta demokratîk ji bo mafê jinan ji bo mafê Kurdan de peyamê xwe bişînin. Gelekî spas xanım Gülcan Kaçmaz Sayîd hevseroka İnisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk û Parlamentera Wanê di mêvana me bû zor spas. Spas xweş serkeftin Newroz pîroz be. Awe jî pîroz be serçava.